Li ser vê rêkeftinê ya di beyna parêzgeha Dihokê û herêma Baden-Württemberg hatiye îmza kirin. Diktor Elî Seter, parêzgarê Dihokê ji bajarê Stuttgart yê Elmanya mêvanê min e. Diktor tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 ew rêkeftine jî li hewa pîroz bîtin. Xelk hez dikin bizanin ev konferansê harîkariyê di navbera herêma Baden-Württemberg û parêzgeha Dihokê hatiye encamdan. Bo çi armancê bû? Ew rêkeftina hatiye kirin bo çi ye? Navê Xwedê mezin û dilovan. Ev e 10 sal derbas bin ser rêkeftina di navbera parêzgeha Dihokê gel herêma Baden-Württemberg. Bidayetê ev rêkeftina rêkeftineka berê alîkariyê mirovî bû navbera hevdu yanî navbera herêmê û parêzgeha Dihokê. Rêkeftin bû wê meremê bû çikî parêzgeha Dihokê hejmarek wê car zor penaber û awara girtibû ve hikûmeta herêma Baden-Württemberg êkî ji wan hikûmeta bû ku fiilen pişklekî kiryar gel parêzgeha Dihokê hatiye ser xetê ser hêlê bo wendê ku alîkariya va penaber û awara biket ve her heman dem de hikûmeta Nordrhein jî li Elmanya Federal dîsa gel parêzgeha Dihokê rêkeftineka vî cûrî îmza kiribû. Lê ew ku pitir bi rastî yanî ya aktîv e ev rêkeftina di navbera parêzgeha Dihokê digel herêma Baden-Württemberg e ku Ma wê va duhê va ev e du cara min seredana we kir we carekê jî va bi resmî seredana me li parêzgeha Dihokê kir we rêkeftin bo ma wê sê salê dî di navbera me hev va da îmza kirin. We li wê rê em daxwaz kirîn ku digel şandekê seredana herêma Baden-Württemberg bikin bo hindê em cuzîyatê evê rêkeftinê û çûngetiya cêbicêkirina wê em yanî bernameyekê emelî em vebînîn bo hindê ka çawa vê bêhtir cêbicêkirin. We careka dî ev rêkeftine ku hatiye îmzakirin komeka sektera xwe vedgirîte. Layenê însanî tabî bera hemiya tê layenê însanî alîkariya penaber û awara taybet penaberê yanî wek xwişk û birayê me Êzidî. Ya di wê berfirehkirina wan peywendiya ye di mecalê dîtir de, mecalê zankoyê û mecalê ênê xwendina bilind û mecalê şûnewarnasî. Mêje ve peywendêka xweş û navbera me her du da hey. Her wesa li aliyê kişt û kalî ewa pêştir ku me seredana vêre kiribû berê du heyva. Ew sozmeya wergirtî ku li teşkîla hikûmetanî ew dê harîkariya me kin bo geşekirina Kiştê yanî kertê kişt û kalî li Herêma Kurdistanê û her wesa di mecalê iqtisadî de jî we dihît peywendiyeka resmî jî pêştir ku me guftûgû kiribû we nûsraweka resmî jî me dafa û me daxwaz lê kir ku rûniştineka duqolî wekû formeka aborî di navbera Herêma Baden-Württemberg û Herêma Kurdistanê we taybet parêzgeha Dihokê bihête girêdan we ew dimîn te ber munaqişe bihête kirin zirûfekê em bêjin kewdanekê guncayî ku bo me her du layê guncayî bîtin înşallah ev rûniştine jî dihêne kirin ji çi biznesmenêt me seredana Herêma Baden-Württemberg bikin çi ew seredana Herêma Kurdistanê û parêzgeha Dihokê bikin û ev rûniştine bihêne kirin her wesa Me gel da gel wezîrê êkê piştî em me çavpêkeftin gel serokwezîran kirî. Tabii serokwezîran pêşwaziyeka germ li me kir û piştevaniya xwe bo vê rêkeftinê carek xwedî derbirî. Piştevaniya xwe bo xelkê Herêma Kurdistanê û ew karê ciwanê mirovatiyê ku xelkê Herêma Kurdistanê nisbet penaber û awara encam detir dûpat kireve ku dê ew piştevanê me bin we di berdewamiyê ku piştevaniyê de. Piştî wê kombûnê me seredana Doktor Elî Teter te hemî got. Doktor te hemî got te çi bû min nehêle. Tu bi yek pisyarê te ceva hemî pisyara da. Mesela xelek pisyar dikin ew rêkeftine diwarê aborî, çandinî, tenduristî, xandina bilind û geştiyarî hatiye îmzakirin. Sûdê wê çi ye meselen ev rêkeftine bû sê salaye aya dê ev herêma Baden-Württemberg û Kurdistanê çi ket? Hîn dê beramber bûwa çi ket? Eger hewa mulahiza kirbîten hem eva hikûmeta Almanya bi şiklekî giştî û taybet her du hikûmetê Baden-Württemberg û Nordrhein evana alîkarî gelekî baş bi parêzgeha Dihokê pêşkêş kirin û pişta hikûmeta Herêma Kurdistanê girtin û ew bargiraniya ku ji encamê awarebûn û penandebûna pitirş milyoneka mirova bû nav Herêma Kurdistanê û nûke jî laye zar nêzîkî 20 kempên penaber û awareyên li Herêma Kurdistan heye. Ew zanin ku ev jimara yanî bo nimûne ez bêjim ev rû ewa min dîtî ku gotin nifûsa Dihokê nêzîkî milyonek û. 600 hezar ye. Tabî ew milyonek û 600 hezar bêyî devera Feyîdiyê ku devera Feyîdiyê û qism yanî pişka mezin û şêxan e. Eger ne deve Duhok milyonek û 800 hezar derbas bît. Bes eger biçî heqîqetê Duhok nêzîkî 2 milyon û 300 hezar mirova ye. Çimkî jimareke zor a penaber û awara bi xwe vedgirîtin. Bi cih ew hatin harîkariyê me kirin. Mesela bo nimûne proje ava Feyîdiyê ku ava 200 hezar mirova dabîn diket bo me çêkirin. Nexweşxana Tengaviya Duhokê çêkirin. Me gelek harîkariyê dî bo me pêşkêş kirin. Taybet me carê penaber û awara da. Yanî wa viya piçek barê me sivik in bo hindê em bişên xizmeta xwe we xizmeta penaber û awara jî bikin. Layekê dîtir ve zankoyê di vê deverê di aktîv in li parêzgeha Duhokê di meseleyê di şûnewarnasî de. We gelek ciha we taybet ew metara cihê metarê nû ke ew yê vekolînê ser dikin. Ew we îtalî gelek di aktîv in di mecalê şûnewarnasî de we bo qurtalkirina ew şûnewarên ku dikevine ber proja. Ev e layekê ve. Layekê dîtir ve nahiya îqtisadî ew ê me piştî çendîn danûstandin kirî êdî em her du la em ê gihiştî îttifaqê ku em dê konferansên muşterek kê. Konferansên muşterek ve me amadebûna xwe derbirî. Me gotî ew hîn bixwazin em dê hîn evê ve hîn bixwazin hîn vegerî me. Hûn dê em destpêkekê bikin. We heqîqet hindek pêngavê baş jî me yê tavêtî. Gelek proje di kiştokalî ji bilî ku digel Holandiya projediyê di kiştokaliyê mezin û berçav li parêzgeha Duhokê ew neyê ku digel Elmanya hatine wajûkirin û hatine pêşvebirin. Ev e xwê naxêve jî yanî eger berê xwe bênê gelek mecala da xweşbextane yan mecalê xwendina bilind da rêkeftineke baş e navbeyna zankoyê me de heye. Çi mecalê pêşêxistinê da, dana şehada, veguhastina tecrûba, firêkirina mamosta, wergirt yanî înana teleba, wergirtina teleba yan jî heta dewletê tedrîbî bo telebê me û qutabiyê me li va devera tiştê pêta tê kirin. Baş e. Doktor cenabê hewa behsa gelek hevkarî û hemahengiya kir. Belam kengî ev hevkarî û hemahengiya di van warên cuda de dikevine warê cêbecêkirinê de. Bila pêşîn û ke hindek kar hatibine kirin temam. Belam ev rêkeftina we îmza kirî dihî. Li ser esasê wê rêkeftinê kengî kar û hemahengî û hevkarî û li hevguhartina konferansan dê dest pê ket. Wextekê diyar kirî heye? Ew me daxwazin wa kir, me gotin nisbet me me yanî demiyê guncayê her gava hîn dixwazin. Bes hîn zanin ew dewletê dî ew wekî me yanî nisbet mesela demî em bêjîn wekî me desthel nîne. Ew demê ku tiştekê bikin ew çend heyvek pê lazim in. Ez bawer dikim pitir karê me dê çî te bikarê. Bes ev bû melûmat pitir ya û tiştê ku di navbeyna me wa de rêkeftin hatiye kirin, çi rêkeftina 2015, çi piştîngê, çi rêkeftina 2022 ve çi ev rêkeftina vê carê nahiya emelî bara pitirê hatiye cêbecêkirin ve karê başê hatiye kirin. Mesela bo nimûne yekê ji ew bû ku pitir ji hezar jinê bêsemiyanê êzidî ev ê kevtê destê DAIŞ tûşî nexweşiyê saykolojiyê zor yê derûnî bibûn. Ev e hemî rêkeftin hatine veguhastin û vê wîlayetê we çavdêriyeke baş a wiha tête kirin. Mecalê diyê wekî min gotî tenduristî xizmeteke baş bû parêzgeha Duhokê û pêşkêş kirî û hemî ew projeyê jî berçav in. Bes vê carê me mihawile kir gel wada me gotê em pîçek berfirehtir lê bikeyn. Madem rêkeftineke dostayetî wisa ya xurt navbera me de heye mihya kulturî jî, mihya ferhengî. Elbette bû şembiyê yanî ev şembiyê piştî du sê rojê dî dê konserteke zor mezin a stran û folklorê Kurdî dê li bajêrê Stuttgart dihête kirin. We mecalê werzişî de dîsa me seredana yana Stuttgartê ku yaneyeke navdar e we navdartirîn yarîzanê wê jî Denîz Bûndav e ku berî çend roja jî sê gol serê kirin. Yanî yekê ji yarîzanek mehbûb e li vê deverê. We dîsa minaqşe li ser hindê me kir ku em çawa Mekanîzmekê vebînîn ku yana Stuttgart seredana parêzgeha Duhokê bike Aha, ev ev yariyê diktor mesela encam bide. Cemawerê yana Duhokê dibêjîtin erê yana Stuttgart dê hête Duhokê vê yariya hevalîniyê gel yana Duhok ket yan jî dê Duhok çîte Elmanya çîte Stuttgart û kengî ev yariye dê hête kirin. Ew. Tabî wekû hikûmet ewa piştevaniya xwe bo vê dîrokê derbirî, cara pêştir jî yanî ewa new'en ma tişên bêjim hem pêşniyar hem soz da ku hemî şiyanê xwe bi kar bînin bo hindê ew bihêne def me. Bes ewa di heman dem de daxwaz kir ku got vêre revenda kurdî zor e, zora pêz e, jimare pirê car zora kurdan vêre hey. Em qet tên yana Dihokê jî yan yana Dihokê seredana vêre biket bes me got ne. Eger ev Ewropa ye ya mezin e, yariyên mezin seredana vêre dikin, yariyên gelekên mezin, yariyên cîhanî, yariyên Ewropî li vêre têne kirin. Me got ne, hûn dê bibîte rojeke tarîxî bo werzişa Duhokê em hez dikin yana Stuttgart seredana parêzgeha Duhokê bike. Bes her wekî nizanin û ke yana Stuttgart hem ya yariyên çimkî kapa Elmanya birî û layekê dî ve hem yê yariyet ew dît Bundesliga yariyet diket û yariyet Ewropî jî diketin. Em nizanim ji ew dê mîn te bes ser zirûfê tu aye ew dê çawa şên zirûfekê wesa aye yan jî demekê wesa ye guncayî bi xwe peyda ke ku bişên seredana Herêma Kurdistanê bikin ku hûn dê yariyek wesa dostane bihête encamdan. Wê me seredana yana wa jî kir ewa Pêştir jî we'd dabû me ku alîkariya me bikin bo meselê rahênanên werzişî, bo pêşêxistina werzişê li parêzgeha Duhokê û her bilmunasebe dihê wekû ke rêkeftin navbeyna me û we de heye em wekû du herêmek û parêzgeheka dost û bira min daxwaz kir ku ew hemî piştevaniya Anderê Diyana Zako bikin û dengê xwe bidene Yana Zako ku hatiye palawtin wekû êkêş tebî Yana Zako nizbet wa parêzgeha Duhokê hem yek parêzgeh bi îdara serbixwe Zako ve ye. Wextê em wextê parêzgeha Duhokê dike mebesta me hemî sinûrê coğrafya parêzgeha Duhokê. Me gotê Li ser vê axiftina cenabê hewe kirî hindek piştevanên Yana Zaxo digotî boçî heta nûke parêzgarê Duhokê piştevaniya xwe diyar nekiriye yan jî dengê xwe nedaye palpiştên Yana Zaxo lê cenabê hewe ne tenê li Kurdistanê belku li Elmanya jî daxwaza dengdan û piştevanîkirinê bû palpiştên Yana Zaxo kiriye ku bibine yekemîn. Bi rastî cihê destxweşiyê ye. Hewe ev daxwaza ji kê kir? Her bû me bû melumat ez êkê ji wa êkem kesa bûm ku min hem deng day û hem me belave kirî û hem de peycêt me yêt fermî yêt parêzgeha Duhokê hem ya de me belave kir ku parêzgarê Duhokê hem dengê xwe day û hem daxwazên xelkê parêzgeha Duhokê diket dengê xwe bidene yaneyekê ku yana me hem yan e. Yanî ez nizanim ew Bijîne handerê dixweştivî boçî nedîtiye hemî peycêt me yêt resmî yêt parêzgeha Duhokê de fermî berî yanî ji destpêka evê hewê me hem dengê dayê hem me daxwaza kirî û hem kempîn jî me yêt ragihandî yana Duhokê jî me me handa ku hemî Handerê Diyana Duhokê jî piştevaniya Yana Zaxo bike. Lê ewa li vêre ku me daxwaz kirî ew e, çimkî rêkeftina mabêna parêzgeha Duhokê û herêma Baden-Württemberg e. Îdara serbixwe Zaxo jî bi nahiya yanî ke bêjinê cografî û îdarî cuz'eke ji parêzgeha Duhokê berhindê me got ewa ev e. Kewate Zaxo jî mustefîd e ji vê rêkeftinê. Tekîd manê parêzgeha Duhokê, parêzgeha Duhokê hemî sirûrê xwe coğrafî vedibîne. Me gotê êkê şiyanê ku hewe rêkeftin digel vê parêzgehê heye û peyaneyeka wan berpijêr e ji layê FIFA ve bo êkêş ku bibîte êkema cîhanê. Em daxwazê li hewe dikeyn. Madem me hewe rêkeftin heye wate adeten van rêkeftina de vêtin tu pişta Destebirayê xwe ye, destexwîşkê Tirkî ye. Adeten bêtir mirov piştevaniya wan biketin. Serweyê esasî jî me daxwaz hem li xelkê Baden-Württemberg û Almanya kir û hem me daxwaz li tevî piştevanê yana Stuttgart û hevesa daxwaz li revenda Kurdî jî li vêre kir ku dengê xwe bidene yana xweşewîsta Zaxo. Destê te xweş bin hêjayê Doktor Elî Teter parêzgarê Dihokê ji bajarê Stuttgart yê Elmanyayê hîn her hebin û mandî nebin û dubare ew rêkeftin li hewe pîroz bît. Li hemî xelkê Dihokê. Zor spas. Zor zor spas.